Temaşevanên hêja gelek xem xembarî ê ku li Bakurê Kurdistanê dirust hebûye, sazî, rêxistin, kesayetiyên naskirî, rewşenbirên Kurd awayekî berfereh xembar in li ser vê bûyerê. Ji Diyarbekirê parlamenterê HDP Îmam Taşçier mêvanê min e. Silav û rêz birêz Taşçier. Birêz Taşçier ev bûyera xemgîn destpêkê de dixwazim Hesta te helwestê xwe tu bênê ziman. Bi rastî em pir xemgîn in. Yanî ev hemwelatiyê Kurdistana Bakur ê Başûr hatine Kurdistana Bakur Tirkî û li virê yanî hatine qetilkirin 5 kes pir tişkî yanî xemgîn in em pê. Yanî hatina wan, çûna wan çawa çêdibe nizanim ama dewleta Tirkiyê jî ji bo ehlewiya temamê hemwelatiyê xwe jî ê ku ji derve jî hatine berpirsiyar e. Ew berpirsiyara wî heta vêga bi rastî çawa hatiye jî em dişopînin lê Wisa di şopandina me de jî tiştê ku em jî pên dêşên heye çi ye yanî heta wa 24 saet yanî rokî derbas û hê tişkî wisa zelal ku çê bîye ji reya giştî re nehatiye amadekirin. Yanî bi rastî ev çi ye, bûyer çawa çê bîye yanî mesele çi ye? Kekê Îmam niha ê me wekî Kurdistan 24 agahdariyên ku me wergirtiye hene. Wan agahdariyan em bi raya giştî ya Kurdistanê re bi temaşevanên Kurdistan 24 re belav dikin. Lê ji aliyê fermî ve ji aliyê fermî ve tu zelalkirin wekî ku te diyar kirî derbarê de nayê gotin. Her wiha ji aliyên mesela saziyên sivîl, saziyên siyasî yên Tirkiye ve jî Tu daxuyanî derbarê vê bûyerê nayê dayîn, tu çawa dinirxînî vê rewşê? Bi rastî ev bûyer yanî 5 kes hatine qetilkirin lê li Tirkiyeyê nebiye rojev. Çiban çima nebê rojev, çawa reya giştî wisa pê eleqedar nebiye, çima viya çêbiye ew jî yanî meriv kare serê bifikire çima. Yanî ti kes yanî ya jî pir hindik pê re eleqedar nebûye. Yanî ev 5 kes hem welatekî dinê ye dervayê Tirkiye hatine ev vana dibe hatine qetilkirin. Ev çi ye? Yanî em bêjin ê parêzerê Tirkî yê Kurdistana Bakur ya jî em bêjin yanî baro jêr dibêjin vilê ew jî ti daxuyanîkî nedane raya giştî. Rewşenbîrê em bêjin Kurd ya jî rewşenbîrê Tirkî ew jî pê ne agahdar in zêde. Ji bo yanî çawa ye yani ev tişkî pir balkêş e. Ji ez bim ev ji Almanya bihatina, ev ji Fînlandiya de bihatina, ev ji yanî bi Çekoslovakya bihatina û Tirkî 5 kes bihatina qetilkirin ez wisa barim vêga rewşenbîrê Tirk, siyasetmedarê Tirk û wê Kurd tev ser piya bûn. Yani digotin ev çi ye, çima hatine qetilkirin. Lê Kurd hatiye kuştin, li virê hatiye qetilkirin 5 kes, kes bêdeng e. Yani bêndegîkî zêde ye. Ez ez sibê de dişopînim yani ez dixwazim ev çi ye, çawa ye bi rastî agahî ez jî ez jî nastînim ê weka parlamenterekî ji dewletê dipirsim ji ji raya giştî dipirsim kes vir jî yanî zêde wisa eleqekî tine. Kekê Îmam wekî wekî parlamenter wekî kesekî nûnerê xelkê Diyarbekirê Bakurê Kurdistanê jî ku tu di parlamentoya Tirkiyê de dixwazim wê yekê bizanibim yanê Niha geştyar gava ku ji welatekî derbasî welatekî din dibin, ewleyiya wan geştyaran, selametiya wa geştyaran di erkê wî welatî de ye. Di wê derbarê de yanî çawa tê nirxandin ev rewş li Tirkiye? Kek Cemal, belkî belkî ey dixwazin vêya bêjim. Yanî ev. Hemwelatîkî Alman bûna ya jî ê Awustralya bûna tişkî din e. Bela ke Kurd e kes pê eleqedar nabe. Mesele ev. Yanî çima çênabe? Çima mesela evê mesela Kurd hewqasa li Tirkiyê hew yanî bûye meselekî nîjadperestî, meselekî dijminantî. Yanî ku ji Kurdistana Başûr Kurdekî were weke ku te jî got geştiyar were Tirkî temamê ewlewiya wî li Tirkiye gere wiya bistîne. Yanî temam ew yanî bi hawakî çêbû ev bûyer. Ev bûyer piştî ku çêbû jî gere bi hawakî raya giştî re bêje ev bûyer awa çêbû awa çibû me hev kasa girt bi Mesele ev e yanî raya giştî agahî pêk tê. Ew jî nedaye me. Em dixwazin ez li ewkê digerim, li waliyê Mêrdîn digerim ti bersivek nade min. Ez li alî Nisêbîn digerim kes tişkî nabêje. Yanî çima nabêjin? Yanî di vir de tişkî veşartî çi heye? Bi rastî ez jî dixwazim hîn bibim. Yanî weka ê ez ser navê xwe bibêjim. Siyasetmedarên me, rewşenbîrên me yê Kurd lê Bakur jî vêya dixwazin hîn bibin lê ti agahiyekê nikarin bistînin. Yanî mesela di vir de vêga yanî welat hem welatekî Tirkî bê qetilkirin çikî din e lê hem welatekî ku ji derva were yanî yekî ku ji derva were ne hemwelatê Tirkî be ew wextê ku bê kuştin tişkî din e. Yanî Tirkî dewlet temamê dinya wisa ye ji ber viya yanî berpirsiyar in. Ew berpirsiyar gere bînin cî. Ji hem yanî hem navnetewî berpirsiyar in hem jî li yanî wela yanî yekî were virê wê vî welatî weke geştiyar. Kekê Îmam her wiha dixwazim wê yekê bizanibim niha derbarê bûyerê de. Serok Barzanî, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Fermandariya Derveya Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Serokatiya Herêma Kurdistanê di vê derbarê de daxuyanî dan. Konsulê Giştî yê Tirkiyeyê li Hewlêrê hate bangêştkirinî Wezareta Navxweyî ya Herêma Kurdistanê dilgiraniyên rehetsiziyên Herêma Kurdistanê bo wan hatin eşkerekirin. Di hemû peywendiyan de Tirkiye destnîşan dike ku em dê zelal bikin vê rewşê. Lê ji bo çi, yanî noqteyekê gelek balkêş e, ji bo çi raya giştî ya Tirkiyeyê ku xwe wekî rayeke giştî ev ê ku demokrat in, ev ê ku çepgîr in, ew jî di vê mijarê de bêdeng dimînin. Yanî nirxandina te di wê derbarê de çi ye kekê Îman? Yanî wela tişkî pir balkêş e tişek tu dibêjî. Min min jî yanî dişopand birêz Mesrûr Barzanî weka serokê Kurdistana Başûr Başûr daxuyanî da got em xemgîn in, em dixwazin vêya bişopînin. Yanî weka ku dîsa ku ew pêvajokî çêbû lê Ev li Tirkî û ev Kurd hatine kuştin. Li Tirkî 30 milyon Kurd dijîn, 30 milyon hatine qetilkirin û ev Kurdê li Tirkî dijîn weke ku te jî got bê ewk mane, bê helwest mane ev tişkî pir balkêş e. Ev balkêşî çi ye? Bandora Ya jî zixt û zordestiya êbada neyênî ya jî zixt û zordestiya dewleta Tirkî ku li ser Kurda pir pir zêde heye. Bi her hawayî heye. Kurdê Bakur, Başûr, Kurdê Rojhelat, Kurdê Rojava tev tê yek ba hev tê. Ev jî dibe weka çi? Weka ez yanî Wala yanî çawa îf bêjim yanî min eleqedar nake heleqa hetê heta wî ev jî tişkî pir balkêş e ku ku hemwelatekî me Kurd be ya jî hemwelatiyê Iraqê yekî Kurd be hemwelatiyê dîsa Sûrî Rojava Kurdist Rojhilata Rojava Kurdistanê ya jî Rojhilata Kurdistanê yekî Kurd be gere em. 10 qat zêde lê xweyî derkevin welatê xwe. Belê Kek Îmam Taşçer parlamenterê HDP'ê Diyarbekirê spas bo te ku ji Diyarbekirê tu li gel me bû.